Rêz û silav Farasê habin bînerên hêja û xoştivî. Bînerên kenala asmaniyê Badînan Saet hecikerên programê kontrol her cihekê lê rêz û silavan qebîl kin. Berêzan pê xweşhal im ez hatî Samî Ziber wek amadekar û pêşkêşkar û birayê min ê wênegir Nêçîrvan Berwerî. Hevkariya Lijna Dîvçûnê li Serokatiya Qaymeqamiya Qeza Dihokê. Ev rike jî bêne xizmeta hewên hêja û xoştivî da ku bişên xizmeteka ciwan û şejî pêşkêşî hewên hêja û xoştivî bikin. Rêzdaran avahiyê Serokatiya Qaymeqamiya Qeza Dihokê. Lijna li Dîvçûnê li Serokatiya Qaymeqamiyê berheviyê xwe diket û berev senterê parêzgeha Dogê vebicî. Ka digel me de bin bizanîn dê berev cî cî biçin. Li taxê pîşangehên trombêla xwaringeha Kurek. Ev dibînin di sekinê kaşilanê saxlemî ve ya çawa ji ber ku lijnewetî û pişkînayê pê. Bînerî bû bikin ka çawa. Hişk bo heywanata. Naçe bitin vêrê bitin. Eve lazim e tu satleka cida bînî ya bi qepax û bigirî naçe bit li vêrê bitin. Baş e? Çê vê gavkê bibînitin dibêjtin tu di kar îniya vevêrê. Gundî heywanatê te. Ê bila bes ket satlekê de û erdekê neyê nav metbexê de. Baş e? Naçe bitin li vêrê bitin. Û eve jî qepaxkê wan bû çi ser nîne? Qepaxkê wan zibrî ne dana ser. Yanî eve hemî toz e ew gelê kefte ser. Banê te jî gelekî paqiş nîne. Baş e evan qepaxka dane ser. Ew tu îstîmal nekî nehêle li virê. Ev hemî Nike ev he kêr karî nayên. Ev e yanî paqiş nabît ev e. Kilîniz dona ser û lefa me dona ser wextekî. Paqiş nabîtin. Lazim e ev e li virê nemîne. Baş e? Yê hey yê hîrkirî. Ev te hîrkirin ev e naçêbîtin. Lazim e Ameliyat min ameliyat min. Belk belk jê veken û kene nav avê de permanganat potasyum kene nav de paqij bîtin. Şinîka dê hîrken û dê kene amanekê paqij de û dê texlîf ken jî yanî bi laylûnî jî. Ev e wisa jî rast e ya di beradê de bes lazim e texlîf bitin. Baş e? Ev e wisa çênabî. Lazim e belk belk jê veken û baş paqij ken. Ya paqij nîne ya paqij nîne berada te jî ev e girêşê vêrê zî bi zî paqij ken yanî ev e delîlên de ye ku wextê amelê te diben zîka paqij nakin. Ev jenge û ew dî nehêlin sibix ken. Çi di vêrê de? Goşt e. Goşt na beradê de çênabit ya xedrawat. Ev ê kengê? Diyar ê niye bes beraderka nî da bitin yanî gel vê çênabit gel xedrawatî baş. Kerem ke vêrê xal. Seyda berêz. Serkê nu ke tu vê şekirê de xelkî. Belê. Û mêriyê nav da. E e diyar in ê serkê eve êk eve du eve sê çarek bin vebûn. Eve vê gavkê bête rêtin. Koya te ya dî? Şekira te ya dî? Ez roj roja tînim 5 kilo ez roj roja tînim. Roj yanî te nîne xezin kirî? Ne doktor. 5 kilo tînim usulî bes. Te mîrî jî yê tey. Eve naçê bîtin te mîrî hebin. Lazim e tu berdewam çavdêriya vî tiştî bikî. Yanî heke amilê te wisa jî nebin lazim e tu çavdêriya van tişta bikî. Baş e? Nisbetê min cemî te goştî. Eve çi ye? Ka bes çav bikim eve çi ye? Eve du roj e. Çünkü eve eve mexzana goştî ye. Eve tu goşî dike de damana we ye. Hera sol verê jî. Jenge we getî xir. Xir jenge. Wana we ye. Derû berê dê pîsin. Eve xir cê xoşker e bû bakterya bû fıtriyata. Ev goştê kengî ye? Eve çengin doktor. Eve mirîşka te çêkim çenga ilaqê bi xwe dama mal. Her ro ez ilaqekî bo mama mal. Dema Eve mal e? Eve mal e. Ê tu nabî tişê mal ma tişê mal bû çî li vêrê ye? Tişê mal nadaniye vêr. Mirîş me çê kirî me yekî netûrê beyna mal êvar ya te çima mal. Her ro ez elaqekê dibeme mal. Cemî Dode jî gelek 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 pîs e. Gelek gelek pîs e. Sehkî de rober e. Binî tu dibînî dê de paqijkirin baş. Ev jî dê zerfekî dî serî de bê nefsî teglîfekê dî baş e. Evî jî dê çarekê. Ev gelek gelek pîs e. û amanê laylonê jî da û patêtê hilgirtinê jî ev ê pîs e nuke yê paqiş nîne yê li hindav bê qepaxke jî û yê li erdî. Ozanê me naçê ke ez zêde dibit. Arîza me ew kemiyê de eva dît mînît. Bes wextê xalî dest xwe dikêne ser yanî. Qazaneka dî hebit ya dergirtî bit û li erdî nebit ser mêzekê bit wisa li vêrê hemî gavka me erada pîs bit û tu yê vê avkê deye xelkî. Ma ne weye? Ev patayê pîs li hindav. Nûke amilê te di vê re bên û biçin, ev e hemî dê bite sebebê pîsbûna wê. Ev e kengî hatiye paqijkirin? Kengî hatiye paqijkirin? Ya diyar e ev e izbaekê jî nehatiye paqijkirin. Şorbê kene wî. Ema şorbê jî neken bes lazim e paqij ken an ji vêrê raken nehêlne li vêrê. Ev tiştê tosa naçê bi li vêrê bin. Sehkê. Ev e vê gavkê tu dê hema vî kaçkî ji vêrê îniye derê ke nav avkê de. Ya paqij e ev e? Ne paqij e doktor bes nakêne nav avkê de. Ma xesaleke înşallah. Ev e geleka pîs e. Ev e naçe bid. Lazim e evê pavê jî. Kaçkê xwe law bişoy. Qasirekî. Û ev van kaçka vê gavkê naçe bi tu bikar bînî. Ev e berad bo cilka. Ev e qansor ev e ne berada doktor ne ya hele. Te kiriye qansor? Amlet me bes cilka ne. Ne ku cilka cilka. Ev e bes cilka ya. Me ne helkirî me bikar ne îna ya jî. Yani evê tu bo çi tişta bikar nayînî wekî sindoq tu bikar tînî. Min ew girtî min bikar ne îna ya doktor. Ebed min bikar ne îna ya. Min ne helkiriye jî. Baş e evê bigir. Belê. Genet kare bida. Ne kere bida ne ne doktor. Eva cora dû istimal key. Eva cora dû istimal key. Em du cara istimal keyn. Ya diyar e. Zeyt diyar e. Sehkê? Seh tabak. Roj roj roj. Zeyt diyar e du cara istimal key zeyt diyar e. Bêjin tabaxê û aydê tabaxê ye ka. Tabaxê de ka bila bit. Ez bu kemiyê tînim roj bi rojî kemiyê bixêne. Ez nayînim xezin kem. Xezin min nîne roj bi roj. Maqsad bes du cara nabî tu zeytê bikar bînî. Çikî min sartane. Ev cara dû ye ez bim kurdî diyar e. Çunkî servêrî bes hatim şinî gok kir bû. Yanî her ev rû anî. Nizanim ew ya nizanim bes ê kelandiye ve ê tamrandiye û tazandiye. Gelek bête bikarînan zeyt bite madê seretanî heke gelek cara bite qelandin. Bin bin mêza te bin mexselê geleka pîs e. Ew gilêş naçite belayê de. Yani lazim e tu îlacekî li wêrê bikey. Serkê çend gilêşê li wêrê. Ev e hemî dibite egerê peydabûna mîkroba. Mane ev mîkrobe di nav hewayê de belav dibin diçite nav zadê te. Ev e hemî lazim e bête paqijkirin û çareserkirin. Mane sonde sonde ye. Sonde bînin kenet belu'a de. Yani ev e vê gavkê delîlê hinde ku sondeyê de naçit. Ev e wisa yê çûye wêrê. Dirist e ev e bêt bête çareserkirin. Ev te şol pê kiriye hişta te neşiştiye. Pê nekiriye Seyda. Şol pê nekiriye. Manayê nehatiye şiştin. Seyda tê te şiştin bes vêrê nayê te şiştin bes vêrê tê te şiştin. Ev e ev e delîlê hinde ye ku nehatiye şiştin sekê. Heke te evro şol pê nekir bitî neveyê dihî ye mana. Te şol pê nekiriye bes ev e diyar e ku nehatiye şiştin. Ev e hemî 24 saet ser me biçin dibite cihê yani komeka mîkroba. Tu vê gavkê bi kar bînî îhtîmal e tu ji bîr kê hema rasten çî bike qazana nîskê de. Mana ev e jî ya xelete naçê. Baş e? Ji her muşkile her xwaringek dê bijî girîntî dide demek ala esas ez bi kar nayînim bes ev e şiklê wê diyar e ku te bi kar îne careke din. Doktor ev e vê gavê ya cidî de ew dorkê tu ji yê şwêrê de. Yê kel ez zanîm. Yê kel e. Min me hil kiribû. Te kengî hil kiribû û dê dê birêje madem te şûl pê kir. Me min şûl pê nekiriye hîn hatin min tamrand ene geştim şûl kem. Me hil kir hîn hatin ene şiyam şûl kem. Ji vê dî ji wekî paqijiya va mêza. Belê ser. Eva xira hê eva xira. Sibrekê lê dey paqij key temam. Eva xira evî evî. Belê. Wekî dî ji tu rojê çend mirîşka bi kar tînî? Teqrîben meedel. 20 mirîşke. 20 mirîşke kamane. Te barat heye li vêrê? Ew ya mirîşka. Bû met'emêd mezin em xwe eşên bêjime te heke beradêd mezin nebin kenet avê de mane heta cemedê berdet. Bes tu madem kemiya mirîşkê te kêm e şeva berên gezîz bînim yê li vêrê. Mirîşkê te yê li vêrê heta cemedê berden. Şê daniyet selacê de baş e. Eş min cemîdê bîne derê bike selacê de. Ew dê. Heta kêm kême avê berde tamam. Heta cemedê berde tamam. Û dît kemiya xwe bîne derê belê. Ew mirîşk divê govê şîşkekê derêxim. Ev e yê selacê nayne der berada li singî. Gelek baş e. Ji beradê bîne der dirist e. Ji beradê dirist e. Dê xalî kem yê çêbûn dê vê exmê. Şöyle gelek pîse rastî. Yani tu bêt lênange hemî gava paqij bît. Seydo şekli bes Gilêşe. bizan. Hemî gilêşe. Gilêş naçe bitin wêrê bit. Lazim e paqij bit. Matbex cihekê yê pîroz e û vê yê paqij bit. Mana? Cihê kar ye û ev hemî zat vêrê çitin bo ji derve. Lazim e paqij bît. Ev ne dikevnin. Baş. Qepax bû. Qepax ser bû. Baş. Ev e qepaxa wî? Bes qepaxa wî jî ya paqij nîne. Sehkê hemî toz e û ya pîs e. Her wextekê raket ev toza îhtîmal e kevte ser wê dê. Baş paqij ke. Dane ser wê. Türkiye biri de samonet xwe. Te çi cihê dîn min? Belê dê hebin bes hema ededê samonet min kêm in 75 eka ez firoşim ez dikeme têrê de. Ev geleka pîs e. Tu paqij nakey. Tu pê Ev çi? Belê ev çend e İhtimale nagehetin sekete hemî tişta tu pê mesulî tu li vêrê şol dikey. Ev e geleka pîs e lazim e tu bêje xudanî ev ê bûm bedil. Baş e. Heke xudan nezan jî tu dê bêjî. Ev e naçe bi tevkarîna bo samana. Biryar hate dan tevayiya raya endamê lijnê ku ev cihe bête sizadan bi kojmê 150 hezar dînara ji ber hebûna serpêçiya û ser rênmayên saxlemiyê. Her çend e berê nûke jî hatiye agehdarkirin lê cêbecê nebûne ev e cara duye dê ête sizadan bi kojmê 150 hezar dînar û hate agehdarkirin jî heke dubare ev kêmasiya lê hat nedîtin sizayê masir dê êne danan bo vî cî. Li taxê Girêbasê, Firno Samanxana Kurdistan. Lijne ji bo pişkinînê hatî û pişkinînayê biket. Xweda sehkênê dê şilanê saxlemî ve ya çawa? Cora texmîrê ev e. Da ew xwe geleka pîs e. Ev e ava me cariye hatiye wêrê ya reş. Ji bilî ava dî ava me cariye ev e hatiye wêrê. Geleka pîs e. Banê wê pîs e. Ev e hemî bi te fitriyat û têne xar dikevine nav samonê wî. Ev e naçe bi şol vêrê bête kirin yanî çi renga. Pîs e geleka pîs e. Geleka pîs ev e. Acenay hevîr yê kiriye nav da av yê jengî bûy. Ev e jî yê çêkirinê. Yê çêkirina girka jî geleke pîs e. Seke ev hemî jeng e. Jeng e û dû tê kel bûy. Ev e jî naçe bitin ser vê rê girêk bêne çêkirin û cihê girkan e. Yê hevîrî û hîrkirinê. Ev e patê gelek gelekê pîs e yê girkan e. Kereste dî sehkeyne ka expire'ın anne. Ev baş e. Nav tiştê wî de ev sadriye ye mayê bê şîştin yê havitiye vêrê. Lazim e li ber ba sadriyekê paqij sadriye jî li ber nîne. Sehkeyne ev e. Ya baş e ne expire. Ev samûne hemî erdî ev ê kevin in. Lê rakir bes yê hêlayna erdî ev e jî naçe bide bide sebebê zêdebûna mîkroba û fitriyata li vêrê. Ev hemî cengî ne. Cihê pîsatiyê ne nayêne şîştin. Paşê wî jî gelekê pîs e. Diyar e ku ev e bitireş 10 roja jî nehatiye şîştin. Sahîbê wî jî şol nakin. Her du sahîbeyê divêrê şol nakin. Lewa bêneka bêna gazê jî hatî tu bêneka nexwe jî ketiye firna wî. Ev hemî jêderê nesaxiyê ne. Heke vêga kê ev e ferna êkê dî ba. û te dît be ava cokê jora texmîrê be. Tu da samonet wî xwe? Sede bes deqekî da ez bibêjim. Firne dê şite çê wê re henê. Û ev firne dê rabidin. Aa, segê da ez bi te bêjim. Noke. Heke xelet e. Ev mecaliye nîne yani girtî ne. Lazim e hê şolê xwe dirist ken, paqij ken, paşî şol ken. Berî Ne bêrê. ser pîsatiyê naçe bi tu şol ken birin. Em yê hatîn gele cara. Manê ser hindê ra ew ew jî hate xerame kirin. Bes wextê te kirî vî seroberî Girtî ne. te dît vî seroberî lazim e te hemî tertîbat kirban paqijî. Heta firneya neyêtin. Hemî tiştî muhîmtir e şolê. Tu şol nake heta firna te bêt. Mefrûz e tu şol neke heta firna te bêt. Dê te cêvê xurfê te gule heye û dê ev firna ra biçi te ji derve dê xurfa bixwarê çi te wî re eve dê bi te xurfa amila. Dirist e bes çi nabî tu şol bike heta. Eve min ji bo egeya kerî. Eve ecane ye mane sekiya jengî bûy. Ev jengiyatiye dê çi te nav hevîrî? Ew hevîr nageh te vêrê êk seyda. Hevîr nageh te vêrê. Ne nageh te vêrê hezkê dê hevîrê kên heke geştin. Eve hevîre pêve. Nike eve hevîre pêve an ne. Ha. Eve hevîre ya mana wê digeh te wêrê. Hevîr nageh te vêrê eve şeft e bes hevîr digeh te vêrê. Heke negeh te wêrê jî lazim e bête paqijkirin berdewam. Yani ev jenge pêve dê weriyê te nav arî, nav hevîrî. Hevîr tiştî xwe vedigirît. Seyda ez ê çê dikem hêdî hêdî û vê tîn mecalî bidene min çiko min şiniya kirî. Patê ser yê yê pîse û sadrî li ber amilê te nîne. Yani gelek kêmasî te yê tên. Amil ev min ê bedil kirîn. Xwedê wekîla xwe min amilek nehêla seke pî taqet wa. Ev vê gavê ez ê ji asayîşê têm ev êgê sorî min ê înay gotî were secil kel def me û we telefon kir. Yani xwe min wêrê bi rê ve nebir. Tu car cara destê xwe vê ratînî? Ka dest destê xwe bikê. Ço cê sinîka? Em sinîka dayne ser wêrê. Hevîrî çetkê mana tu navbirekê bêxiyê ku nekevte gel cihê birîna hevîrî. Yani don bo tişta bom binivîsin. Bo tişta bom binivîsin û mecalî bidene min. Tişta dibûte nivîsin ev me bote gotin jî. Ne bom binivîsin. Ê ê. Û ez ê tatbîq bikim înşallah biz naxwe çiko min ji niya kirî xwedê ev e heşt roj e min a kir. Sahibîne ka çi bitenê vê saya. Piştî me seredana vî cihî kirî an ku vê firnê kirî, me dît ku gelek kêmasî hebûn, serûberê wî yê giştî paqij nebû. Hebûna ava me car ya di nav jora texmîrê de ya girka û ya samûna ev e yanî ji hemî tiştî xirabtir e. Dibite egerê zêdebûna pîsatî di nav samûna de û mîkroba di nav samûna de. Ji ber hindê û me dît ku hojdarî jî ya pê hatiye dan seredana tîmê me yê sexlemiyê çendîn xal yê bo destnîşan kirîn belê çi ji wan xala cêbecê nekirîne lewma em neçar bûyn evê firnê dawêxîn bo mawê sê roja û ew samonê hatine çêkirin jî hemiya dê desteserkên û ji nav bin. Li taxê Zerîland, masiyên Bexdad, ji lanê saxlemî ve û bajêrvanî ve û bazirganî ve dêya çawa bît ji ber ku lijneya hatî piştgirî nayê bikin. Da pêk ve bînerî bikin ka çawa. Kê te hazir kiriye? Bu yekê hazir kir. Naçe bitin evê filînê bikar bînin. Filîne geleka pîs e yanî ema çi ne bit geleka pîs e. Diket amanekê girtî da yê laylûnî. Disa germ dimîne. Destê xwe bidin her germ dimîne. Nîv saet Êka paqij. Nîv saeteka pê deh deqa. Ev e geleka pîs e bê serobere baş e. Çi dî tê de hej bilî wê? Ew jî herê tê de ew. Serkêş nav de çenda pîs e? Çend gilêşê tê de? Ew hemî nike mîkrob in yanî tu zadî bike tê de dê zad pîs bit bila her yê germ bît. Û ka destgorkê te? Ez destgorta xwe nakim lano şixlê min ev in. Dê baş. Mucemîde xwe jî ya pîs e û nan jî yê kevn e gel gel goştî yê xezinkirî ev e jî nabîtin serpêçe şên vêrê bibînin serkê çenda pîs e û nan û goşt mirîşke goştê mirîşke her tu yê navek da xezinkirî ev e jî maykro ye. Bîtin evî nanî germ ket û dete xelkî. Ev eve wek mexzen kogeh bi kar înaye. Bes şêwê şêwê kogehê yê dirist nîne. Dîf merc û rênmayê saxlemiyê nîne. Lazim e cihekê girtî bitin nav şolî dane bitin ev kerestê yê yedek an yê îhtiyat. Ev e bête texlîfkirin an ku camkirin vêrê. Wekî dî çênabitin ya wisa bitin perdeka pateybitinê ya danay û hinda vê wî jî sahîbe yanî patey jî neşêt bigirin. Lazim e camxane bî. Camxane? Camxane bîtin. Pate sakê tu neşê patey jî bigirî ji ber sahîbê. An tu sahîbê nade şolî an vê tu pateyî. Her du jî xirab e. Sexfê wî sakê. Ma bîte ferax bên her du ke bîte ferax. Bila bes tu neşê sahîbê bi deşorî heke perdeya girtî bi çekê çawa dikêşit. Wisa bênê jî nakêşit. Tiştê pî jî naderêxişte ji derve. Yanî ev emeliye xelet e. Baş e. Baş. Bê cam kirin heta bin sahîbê dê bite camxane yanî ew wekî camxane tiştekî girtî de ezil bi cihê hazirkirina zadî. Baş e ev tiştê te yê îhtiyat. Ev mexsela we sekê ev xuya şîştina amana ye ev xuya pîs e. Mane mane çi cara ev nehatiye şîştin. Ne dergehê wê ne binê wê. Tu çi amanê dan yetê da jî dê pîs ket ev. Ev ev cihê paqijkirinê ye. Bo çi ev xuya paqij nabît. Mane we ye. Lazim e ewil ew bête paqijkirin paşî tiştî tê de paqijkirin. Saet çend havêjî? Dê havêjî? Tanêrê de. Havêje tanêrê de şinî. Zonya to saet çor de çilê? Çilê nayê bira. Çawa çilê nayê? Çi berin eve nerm nerm bûn ha. Bere ew. Ka bes çavkê kamîrê bidê. Eve eve bera an ne? Nerm bûn. Ez dê çêkene selacê. Mucemmede tu yê ke av dîsa dike dîsa diket mucemmîde dê çawa çêbîtin hebîbî? Nerm bin piştî dê çêkeyn kine selacê de. Tu ava tazî jî bînî ava tazî bîne berî saet saet çar saet çar tu dike tanîrê de tu saet sêyekê duekê êkekê aveka tazî bîne bike tê de dê mucemmî dê cemedayê berde de xilas çû ava dê dê baş bîne ku tu bike tanîrê de tamam e? Dikewan xir befir. Bes befir dikewan hemî. Nerme nerme xirê va av ava ji bin çî zehke vêrê bes were tu xwe zehkê destê xwe bikê. Sekê ev xedrawat e gelekî kevn e. Ê pal vêrê çi diket? Çênekê xirab bûne ez zanim ne çêne. Bêne havetin nike. Ev ka amelekê wan bila bit. Amelekê we bila ber pavêjitin. Ketanekê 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 ketanekê. Şevîdî zêde bûn belkî nehêre. Ew xuda dî be tamam. Dibe tamam? Ah xuda be tamam. Eve te gel kuşê têkergîn eve jî microwave bê te. Bûye. Çi? Tu nanî germ dikeve û de mişterî. Ew dê be tamam xuda be tamam. Eve ne tiştê mal eve temsîla met'ema te diketin. Yani bu malekê tenê Zêde bû fırnê Bes ha kes sarê de. Ket sarê de. Dunay nano goşî pêk ve xezin key tamam. Her şey betamala. Ew وقتی زیده بید بتاما نه تهیره. Nabî nabî tu xezin key gel goştî. Taban ji bo bînerên hêja jî dê wazih kem ku dê çawa masiyeke vin diyar bîtin yê ji masiyê freş yê nî. Taban heke pûlekên wî destê xwe li ser betin zîka jê vebin ew nîşanê tin dine ku masiyê kevn e. Her wesa çavên wî, çavên wî jê kat bûne der ew masiyê nî ye. Heke kîr de çûbin û meyla û sor bin ew masiyê kevn e. Rengî jî dê şêzanî rengê binê wî wekî bînin heke çavkê kamîrê xizba vêrê. Heke sorê vebî bît bo pîvazî ew masiyê nî ye û heke rê tarî bît ew yê kevn e. Heta girtina wî jî heke tu masiyê nî asa bigirî bi şêwê ufuqî dê xar bîtin û heke rê kevn bît dê rast yên dê req rasîtin. Ev ew têbîneke bînerine çi bo kirîna masî bidin çi gavên masî bi xwe bikirin an her cihekê dibînin şên ferqê navbera masiyê firêş û masiyê kevn bizanin. Nûke vê dirist e. Yê dirist e berê ye. Yê dirist e. Ev sadriyê we, kulavê we lazim e rengekê wisa bidin ku qirêj zîka diyar ke de mirov zan ka yê pîs e an ne. Sadriyê spî dê bixwînin. Qirêj û çîk mubaşereten yanî her saetek divê em çîk bikin. Qirêj diyar ke de tu zî bi zî bedil key. Ev şîşe derdikeve reş e ji ber wilo yanî ji ber hindê. Çend şûla dikey? Çend şûla dikey? Xêr numasî ez dibim teqdîmê salê dikim. Nabî tu di şûlekê key. Tu nabî çî xizmetkar jî bî botanî rê jî bikey. Kî ne ew ê teqdîm ketin tiştî? Ez wê salê min û xêr. Salê masiya jî diqelînî û tînî. Ez maûnê radikim, maûnê ser şîşê ez ê bînim bidim mişterî ya ji ber wilo, ji ber hindê. Her êkî şolê xwe cuda ye hey. Mana her êkî sadriyê xwe cuda ye hey. Bes ew amilê şol ket û teqdîm diket lazim e sadrî tu spî bin. Nakim. Bes wexta ez derdikevim ji derve ez ê maûnê ji masê wê têxim maûnê ez ê biqedim pêşiya mişterî ye. Ew destê min şîşê. Sadriyê xwe bedil key. Çend car me yê gotî zerfê reş yê gilêşî ye. Neyê xwarinê ye. Wekî bîne eve nizîkê heta 15 heyf yanî 15 kîloyê guşiyê di vê rê de xir zerfê reş eve xir dê de telef kirin. Xir dê de avêtin. Eve hemî dê de avêtin. Wekî kî jî İmam wê denê vir heya hera malê wê bi xwe re bibe. Yani bo xwe re nebe bes. Sibahî saet Me çi latiye? Kesek bûye be. Ne me ya xudanê xudanê xwe. Dê de avêtin çawa heyla di vê rê de? Xudanê xwe pê. Eve sehkê eve ye şuştî eve ye paqij kir bes nanê keftiyê lê derkê de. Bêjme te lazim e te ihtiyat hebin eve her wextê te dît eve pîs bû ewî rake yê ihtiyat danî. Em çûn doktor her her du sê roj em çûn bes tu zanî doktor eger noka ez vê yani bedil kem çi bit nanekî derkevit reş piştî nîv saet 10 deqîqe dê reş bit. Eve nanekê duwa welê nade. Yani şol tê da kir eve. Doktor noka yê xelas bû yê çoy yê xelas bû yê çoy. Danê hêvarê wextê tê de bîşot. Paşê biçite mal. Danê hêvarî de hazir. Xwedê doktor bêje ez hemî hemî wext ez li vêrê ne bes ew tê te şûştin yan çênabit. Tu zanî em hemî nan li mal em çêkin. Eve çênabit bê te nan çêkirin illa şût. Belê. Tu hemî gaval hindav serê amilî nî. No. Kî dibêjin amil dê xîret ket wextê tê te hema dê şût çi nîka. Bêje doktor ew Xwedê wekîlê hemî yani ez bêjim ew şût. Min çavê xwe ez bînim ew şût. Wextê şûr xilas bû. Belê doktor. Lazim e amanê xwe bişût, paqij ket, ziha ket dan te wêrê. Me doktor eger li vêrê ma bişût noka heta piştî du sê saet êdî çê bê toz bê tê. Bes wextê tê ew ê şût û dest pê dikete ew e bê. Masya ser van her du mêza amade dikin. Jengîn e. Ew dît wan jî şewiyê wan nayêne şîştin, bêjtin em sojîn. Sotinê îhtîmala wekî teqnê lê tê teqna sotî. Heve hemî yê diyar e serkê. Evet mîn te masya ve. Lazim e paqij ket bişût bi ava germ û tayê tê. Zaha ket. Belê naçît. Çi care naçît? Rojane çît. Sojî. Neşû erola naçît. Na na xwe rojane noka. Belê. Hem tecrübe noka dikin televîzyonê li dêrê hem dikin noka masî dê derê xînim avê germ naçît. Bes ez Goy xwe bide bira xwe. Goy xwe bide bira xwe. Eve vêgavkê heyva we neşîştiye. We sotî. Aa, nuke hindî tu vê tu vê ava germ bişû eve paqij nabe. E e çunkî wê sotî eve hinde heyve. Ê rojane serkê goy xwe bide bira xwe. Di hindekê paqij bixwînî. Rojane wextê şolê te pê xilas dib ava germ şûy. Ne çû diket ava germ da. Da helî te tas pê dê. Tu bi şevê şol nakî heta ez pê dê. Çawa ez ê danim vê avê gerim dixtor yanik noka çî çî qezan heye ez vê bikem avê gerim. Wisa çêke wisa çêke bike tê de. Çêdibit yani hemî tişt çêdibit. Na na dixtor noka ez bêjim sotin sotin çî mikrobê tê hebit tiştê de bitir tê te Kengî. Herrane herrane. Gilêş jê vekir te ji gilêşî paqij kir. Şinîka tu germê bi agirî germ key bo mîkroba ew teqîm key can e. Goşt sor vekir te dana wêrê bo maweyekê ma pîç nabît. Eve jî goşt te yê pê ve dê mîn te li wêrê dê pîs bîtin. Teqna sotiya lê hatî pê ve. Manayê sotin fayde nake. Ji ber dîtina çendîn serpêçiya û nepêgîrî rênmayên tîmê saxlemiyê, Ev cihe biryara tevaya endamê lijnê hate sizadan bi kojmê 500 hezar dînara û mawe jî molet dayê pênc roja van kêmasiyet heyn dirist ketin û cêbecê ketin eger cêbecê neketin dê sizayê wî tundtir lê. Li taxê Masîkê Bîtza Lade ji bo kontrolkirina wê lijneya hatî û piştgirî nayê biket. Da pêk ve bîneriyê bû bikin ka dêya çawa bît. Bes ev an lazim e qepaxkirî bin. An qepax bitin an ev camxane ya bête girtin û. Berra de seyda ev e. Ev e ya tecmîdkirî ye. Tu çi cara derece herareta wê ji çarê naborîtin ebetin. Tiştê me hemî yê tê de goştê me yê tê de ku tesîr lê nebîtin çi cara. Ya can e bêj me te bes lazim e texlîfkirî bitin. Te leylûnekî da ne ser an evê camê. Di wextê şolî de, di wextê şolî de hemî gava Em nadanî ser qebaxa wê çunku di wextê şev ba îzdîham e nîne ya cahiz e belê ene belê belê vê gavê me tertîb kirî belê seyid. Sed ku girê çî nabît ya vekirî ber mêş û mora dê nizîkî bin. Çunke eve cê çêkirina cê helgirtina goştî ye nabîtin. Silka gilîşî dev goştî û ya vekirî. Nisbetî goştê me cara û çend cara me ye ku dê careke jî jê bêjîn. Goştî nagenet ava kella û evê cemedê berdedin. An berade, heke kemiya te gelek ye jî te cih nîne beradê bike diket beradê de ava tazî ye. Ev ava nokewa germ e. Wekî me gotî bakteriya dereca herareta çarê wê ve heta 57ê bênê zona xetar wê de geşê diketin. Tu ekser wê zonê bûçê dike muheya ke ku de geşê biketin. Evê done vêrê vica xwe tê zanîn ka heta êvarî ka heta saet 12 êk du em nizanîn. Dîf telebiyê ye. Vîne tijî ava kel bûy. Êk berada de çê nabîtin. Lazim e jê cida ken ev e jî ev qepax bît. Tu çawa vî hîr dikey û paqij dikey? Piştî em dişûn, em ji nîka pê vê avê taqîm dikin. Çawa dişû yani? Em pel pel dikin. Pel pel dikin em hîr dikin. Ji nîka em taqîm dikin, em dikin elagan û dixine beradê. Baş e. Bes wisa yê çêkirî û neçêkirî naçe bi êk beradê de bibe? Gehiş seyda ser çavan gelek. Girkît hevîrî ya hey ya cida ya paqij e ya rêkûpêk e bo çi ev e di nav vêrê de? Seyda cih nakete tu wêrê de. Wextê cih neketin ev e ji nefsî muwasefat Dîf dîf Çimkî ev e hemî gelek çêna. Wextê ew dî çê dibîtin bo me zexmê şolî bo me çê dibîtin vê re nagihîne. Me beradeka îhtiyata heye li vêrê. Berada me ya îhtiyat nefsî dereca herareta wê ye. Yanî dîf şurûta wextê berada îhtiyat me hebîtin em namîne li hêviya hevîrî. Eger hevîrê me texîr bibîtin. Bes ev tiştê dî neket gel. Ev van tiştê dî neket gel bila ya bo hevîrî bi tenê bet wekî alî. Şurûta înşallah dib dilê we bîtin. Kamîre jî me danay seyda yanî me vê di cor ve jî bizanin çunku vê gavê gelek baweriya xelkî. Daxilî matbaxê nayêtin. Vêca ev qutwa min a çêkirî, kamîre min a danayî, min niyete ez tehwîlî ji derve bikim. Xelk berê xwe de tê, bizanîtin ka pîtza de ka çawa şûr ket ji derve çawa ya paqij e, ji jor ve jî ya paqij bikin. Sadiriyet amilê te ev e hemî lazim e spî be. Belê Seyda. Rengê dî çênabe. Zanî Seyda hindîke ew de gerîl e, muşkîle yê spî cibkêt ew dê wiyet dohnî madonî hemî gav neşên bedil bikin. Şu amil to sana? Belê. Ev mesela ev e Seyda. Belê. Ev ev ê arîne Seyda ev e spîne yê tuwanet usulî. Ev ê he xesale mesela. Xesalê ew çin. Xesalê çin. Ter nebîtin belê. Pêşî me seredana vî cihî kirî xwaringeha Pîzza Lade. Me dît şêwekê giştî paqij ya baş bû ya xirab nîne. Hindek kêmasiyet biçîkê heyîn ew jî me rênmayê dayînê dê çawa çareser ketin. Het înşallah em careka dî bên van kêmasiyet hîr jî nebînin. Destxweşiyê lê dikim bo van paqijî. Li taxê Behdînan, xwaringeha Doner, di sehkênê şilanê saxlemî ve dêya çabî ji ber ku lijneya hatî û piştgirî nake. Da bînerî bû bikin ka çawa. Hema nav Demekî dijî hema xezna nabîtin goşt û xezrawat gelek bin dijêk cida bin. Qepat kiriye. Weke xeltê çêkein ji ber hind me dana vêrê. Nexêr em dane ser kursîkê. Zek hebîtin hema erdî nebit baş e. Me bertenge me niyet em hinde guherîna lê bikin rastî bes. Ka van cemê de bime dekin. Ev amîrê çêkirina zalatan e. Ev zalata ye. Paqij kiriye. Baş e. Zaha ken zîbzî. Hem gava zaha kiriye. Yani yani takriben xadrawatê me hemî bi mekînê tê çêkirin. Nizanim. Hema dergê to xira vekirîne qebaqê te û. Zanî Te zor te stîlê nîne no? Eve got nexla dê hatin gotî bike stîl me kiriye stîl. Stîl eve çi ye? Like ye mone? Eve yê hemam ye mone serê xwe pê şûn. Mone we ye? Kirin helet dihokê yê vêrê yani wexta em isyar dikin bo Ez zor stîlê bî mone we ye? Mone mone we ye? Çi çi dibîre heye? Eve evroke wexta Xorake yê çi ye? Çawa binêvî tu girintiyê de em ku binêvî paqije tu daniye ser? Bele zanî ku çi em tişt xwe ser mcemîdê çê dikeyn û kursîka em ê danîn. Bele. Sehkê me binêvî ez. Mcemîde ye. Tu bêkî cemedgir tu bît mane av pê de çi diket? Eve kokê wextê em xeltê lê dideyn otomatîk eve bacana tê de mecîne tamatê tê de hemî tiştê tê de wextê tişte tê de yanî me divêt me nevêt îlle di av berde. Xwedê mcemîdê de bît. Xwedê hindî mcemîda me ya hilbet yanî hindiya hilbet ibtazîn sehkê ya kiriye bes. Nabî tu bî daniye ser tamam? Bila Eve binêvî. Xwe eve teglîf kirîne. Mesela me goştî gel vê eve metelen xeletî bû. Eva got nexladî got me vastî lef îstîmal ke nekevne erdî. Ez ser mcemîdê çê dikin. Gava dî me şişka xwe çê kirî ma dirist kirî. Amilê me resen efey danayne ser êk. Yani tişt nakevte erdî. Ev rû jî elhamdulillah lijne hatiye vêrê belê. Evey teglîf kiriye bes ev goşte av emane yê ba av. Yê şir boy çûye ser bîhê. Okey ava tê de yê. Bînî? Deste tar nabî? Xwedê heta yê tar bit jî heta yê tar bit. Hediş min. Sêdê şikrî. Eve Zanî min hizra hindê kir ku eva henê ya texlîf kiriye. Lema jî ki dan me nav de yani ne ku. Şir bî dest ser xirç te xwe ya. Çi bit navek da biçinkî kunek tê bitin dê pîs ket. Bele. Eve elakê baş bêre. Çi dibin kî navê demişk hêdnê heşerat dêne wana we? Rast bijî. Eva henê bira ev nanê henê bo çî li vêrê ye esl da. Wextê dibite şev em roja em nanê şevê em nayînîn bo spêdê. Em xira dikena zarfit gilîşî da em deyne camêrekî tê bi xurbet bo pazê xwe. Yanî ev e îthbat e bo me ev nanê şevê bo roja paştir em nafiroşîn. Ev ê nîye ev ê kevn e. Ev sare geleka giran e. Dest ya duê. Keme hezar hez kir. Ne guhê xwe bide birayê xwe dest bide bêje. Sera ava dê cuda danî ya xedrawatî û ya lefê dê cuda danî. Min lefe dibêj me te bes lefê bo min çêke bes goştî bike nav de min çi tiştê nevêt. Her dê 4000 mistînî. Ma weya ne? Ez bes goştî zêde kemê. Ne zêde nekê. Ne manê wisa ser talebiya xelkî ye. Min goşt min ewil car bes bernamecê min bes mîjiş bû. Min negotiye te bo min debil lefa debil çêke. Ez dibêjim me te lefê bo min çêke bo min çi xedrawatî neke. Bes wê gavkî goştî zêde bikemê. Ez nabêjim te bo min kede bil. Ez dibêjim me te lefekê bo min çêke ka çawa çêke dê wisa bo min çêke. Bira wê gavkî ez ê nîv qîmet ji wergirim. Weya ne? Baş. Ser xwe çêke û dane ser vêrê vêrê veke. Ev cihe me seredan kir yê baş bû heta hedekî bi şêwekî giştî paqijiya wê ya baş bû. Em jê dirazî ne bes hindek kêmasiyet biçîk hebûn me rênmayê dayînê wan kêmasiya jî nehêlitin heta careka dî bênê ew kêmasî jî nemînin. Belê berêzan, spasek û taybet bo Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî ku nêrî serekî digel me da, herwiha spas bo Rêveberiya Fêrternerî ku nînere li Rêveberiya Xweparastinê li Serokatiya Saxlem ya Parêzgeha Duhokê, herwiha spas bo Serokatiya Bajarvaniya Duhokê ku nêrî serekî digel me da, berpirsê lijnê jî spaseka taybet bûy li Serokatiya Qaymiqamiya Qeza Duhokê, herwiha spas bo Serokatiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê pişka Xweparastinê. Ku nînerê serekî digel me de bû, herwiha spas bo rêveberiya polîsên parêzgeha Dûkê pişka polîsên şarewanî. Spasiyeke taybet jî bo rêveberiya asayîşa parêzgeha Dûkê beşê aborî. Spasiya hewe, hewe bîneriya bernameyê kirî. Bimînin şad û bi xatir e.